Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Babu tewqîrul ulemai vel kîbarî ve ehlil fazlî. Behsa hurmeta alima û ê mezin û ê qenc. Meriv qedr û qîmetê bidê wan û xatirê wana bigirê û ji wan re rêz û hurmetê bidê nîşandan. Di vê derheqê de ayeta pîroz Qal Allahu Teala, Xwedê Teala wiha dibêje Sûretê Zümer ayeta 9. Qul tu bibêje ya Muhammed ji wan re, Hel yestewî'llezîne ye'lemûne wellezîne lâ ye'lemûn? Ê ku dizanin û ê ku nizanin ma weke hev in. Înnemâ yetezekkerû ûlûl elbâb. Van ayetê me fam dikin û aqil digirin. Ji van ayetê me fam dikin kî ê xwedî aqil. Kî tezekkurê dike? Kî van ayetê me têne bîra xwe? Ê ku xwedî hiş bê, xwedî aqil bê, tezekkur wa çêdibê. Erê naxwe ê zane û ê nezan nabine weke hevdu. Yanî zanayê derheqê ku Xwedayê xwe nas bike, kitaba Xwedê nas bike, dînê Xwedê nas bike, helal û heramiyê xwe nas bike. Behsa yanî vêya dike. Ne bilîm Allah bî. A yanî belê bûwe muhendis, bûwe textor, bûwe nizam çi. Gelek sinetka zanê, mekîna çêdike, hostayiya pîlan û proja çêdike lê Xwedê nas nake, înkara Xwedê dike, ev însan cahil a, ew alim nayê hesêbê. Ebû Cehil jî zana bû. Ê çima Îslam pêxember jê re got Ebû Cehil bavê cehaletê? Qey bira nizanîbû ti tiştî. Îşê wî yê zanebûna wî yê fehmê wî aqilê wî dunyewî qey nebû. Îşê xwe yê dunyewî zaf zana bû. Lê bela ku îman bi Rebbê Xwedê nanîbû, îman bi pêxemberê Xuda nanîbû, îman bi Rebbê alemê nanîbû, pêxemberê aleyhî selatu weselam got Ebû Cehil got bavê cehaletê, bavê nezaniyê. Erê. Ji Ebû Mesûd Uqbeyê kurê Emrê Bedrî, ew jî yek ji şêrwanê Herba Bedrê bûn, El Ensarî, Xwedê jê razî bê, qal bê qala Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem, Yeummul qewme, bila îmamtî û serokatiyê ji qewmekî re bike, kî? Aqrauhum li kîtabillahî, kî bêhtir kîtaba Xwedê xwenda bê, jê fam kiribê, kîtaba Xwedê kê bêhtir hifz kiribê, ezbere kiribê, xwendibê, bila ew serokatî û îmamtiyê bike. Serokatî û îmamtiya dilmêjê dijî û ya wekî dinê jî. Fein kanu fil qîraatî sewan, eger xwendina wan jî weke hevdu bê, weke hevdu Quranê zanin, fe a'lemuhum bis sunnetî, kî êdî bêhtir suneta pêxember zanibê bila ew bibe serok û pêşkêş. Fein kanu fis sunnetî sewan, Eger ku di naskirina sineta pêxember de jî weke hevdu bin, fe aqdemuhum hicreten, kê ewil hicret kiribê bila ew bibe îmam û serok. Fe in kanu fil hicretî sewan, eger ku di hicretkirinê de jî weke hevdu bin, fe aqdemuhum sinnen, kî meztir bê ji cihet sala xwe ve temenê wî, emrê wî yê kê meztir bê bila ew bibe pêşkêş. Wela yu'menne er-reculu er-recula, bila zilamek Îmamtiyê ji zilamekî re neke fî sultanîhî di cihê ku hakimiyet û sultantiya wî de ye yanî di mala wî de yanî cihê ku di bin destê wî de ye gava mesela mêvanek were ewil îmamtiyê heqê xwediyê malê ye ev der di bin rêveberiya wî de ye mesela waliyê vê dire qaymeqamê wê dire yanî wextê ku dewleta îslamî bê ev jî Wezîfedarê vir a di cihê sultana wî de bila kes îmamtiyê pê re neke. Wela yeq'ud fî beytihî û bila li mala wî nenûrê ala tekrîmetihî li ser doşeka wî, li ser mînderoka wî bila nenûrê îlla bi îznihî. Yanî bê destûra xwediyê malê dera ku xweyê malê lê binûrê bila mêvan neçe li wê dê ser cihê wî nenûrê. Ew der cihê xwediyê malê ye. Hake ku îzn da ku kerim kel vê dê rûna rûna. Ku ku nenûra ku de şanî dike tê çend wê dê rûnê. Û dîsa ji Ebû Mesûd Xwedê jê razî bê qal dibê kana Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem yemsehu menakibena fi salatî. Pêxember aleyhissalatu vesselam di nava sefa li mêjê de wextê ku em me li mêj dikir bi cemaetî em dibûna sef halo nav milê me destê xwe dayê de wan rast dikir. Milê me dikire bi wara hevdû de. We yeqûlu digot, Istewû, xwe rast bikin. We la textelîfû, ji berepaş nekevin, fetextelîfe qulûbûkûm, wextê ku hûn e ne tam di seyra hevdû de bin, hûn e ji berepaş bin, wê qelbê we jî ji berepaş bibe, yanî wê qelbê we jî pev bikeve. Liyelînî minkum, bila nêzî min bibe ji nav we, ûlil ehlamî wen nuha, yanî. Ê kî? Ê bi aqil, ê fehma, yanî ê navsera, ê mezin bila sefa ewil bê. Summa peyra ellezîne yelûnhum peyra ê yê bin wan e. Summa ellezîne yelûnhum yanî ê bêhtir fehma, aqilmend, zana, navsera bila ew nêzî min bê sefa ewil û di pey wî re ê di bin wî re, di pey wî re ê di bin wî re. Ji Abdullahê kurê Mesûd qale dibê Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye, Liyelînî minkum ulul ehlamî wennuha we iyyakum we heyşatil eswaqî. Paşê jî erê gihîştir pey min bisekinin. Bila nêzîkî min bibê di jina bi we ê go tam navsera bê û îbalix bê, aqilmend bê, gihîşt bê pey min bila bisekinê û paşê jî got bin we ji we kêmtir. Û Resûlê Xwedê du care tekrar kir, got hûn xwe ji bêrêziya di sûkan de biparêzin. Heyşatil eswaqî van tiştê got li sûka tiştê nerrê, tiştê bêexlaqî, bêedebî, bêheyayî, tiştê pîsê got li sûka çêdibin xwe ji wan vedin. Lê axleb di sûkan de çi çêdibin? Lêna xwe bidiyê da Pîrek, pîrekê derkevine sûka, wê xwe xemilênin, parfûma li xwe bidin, bêhna xweş li xwe bidin û cilê wana nîvtazî û wê derkevine sûka. Û wê di sûka de bêedebî terbiyesizîya wê bikin ya wê xort wê zilam çavê xwe birine wa, wê di ber wa re çin milê xwe li wa bidin, wê gotin motinan ji wan re bêjin. Wê di ber ware texsiyê çin wê pêl xazê bikin li qornê bidin. Bêedebî û terbiyesiziya ku li nava sûka hal û tê kirin xwe ji va terbiyesizî û tiştên ne rê xwe vedin. Yanî çi çê dibê ji nava sûkê bajara çê dibê. Ji Ebû Yehya. Wineka gotiye Ebû Muhammed Sehlê kurê Hesimê Ensarî qale dibê Inteleqa Abdullahê kurê Sehl Ev Abdullah û Muheyyîseyê kurê Mesûd çûne îla Xeyber. Çûne Xeyberê. Xeyber gundekî Yehûdiya bû. Wehiye yewmeyn sulhun. Wê rojê hingî navbera Mislimana û Yehûdiyê Xeyberê de sulh, aşîtiyê hebû. Feteferreqa ji li wê de jev ferq bûn, veqetiyan. Feata Muhayyîsetu îlâ Abdullahê kurê Sehl. Muhayyîse hate cem Abdullahê kurê Sehl û wehume yeteşehhetu fî demihî. Û di nav xwîna xwe de gevizî bû, hatibû kuştin. Fedefenuhu vî Muhayyîse ev Abdullah definan yanî veşart û hate Medîneyê. Ebdurehmanê kurê Sal Muheysina û Huweysayê kurê Mesûd her du çûne ba Pêxember meseleyê jê re bêjin. Abdullah fezaba Ebdurehman yetekellemu Ebdurehman xweyî bû biştexilî. Lê her du jî kurê Mesûd in. Abdullah Ebdurehmanê kurê Sal Muheysa û yani ev Ebdurehman ne kurê Ibn Mesûd e. Ebdurehman dest ştexaliyê kir. Ev Ebdurehman ji hemû biçûktir e. Feqale Pêxember got got kebbîr kebbîr. Got destûrê bide rê bide ê mezin bila ê mezin biştexilê. Mesela sê heb alwirên hatine ba pêxember îdî ê piçûk xeber daye iştexiliye pêxember gotiye rê bide ê mezin. Wa huwa ehdusil qewmî ev Ebdurehman piçûktirê hemûa bû. Îdî feseketa Hesan û fetekellema îdî wa êdî iştexilî. Feqale got etehlîfûne hûn son dixwin got Yehûdiya kuştibê we yestehîqûne qatîlekum. Îdî hingî we testehîqûne qatîn. Gava hûn sond bixwin hûn bê wela va kuştiya êna xwe hûn ê qatilê xwe yanî ê ku birayê we kuştî hûn karin heyfa wî hilênin. Îdî dewama hedîsê heye. Ava ji vê hedîsê me çi fêm kir? Li wê dirê ê mezin hebûn û yê piçûk diştexilî. Gerek ê mezin got heta ê mezin hebî yê piçûk neştexilî. Got bila ê mezin biştexilî tu çima diştexilî? Bas zî heta war. La min ê derseke dî xilas bî. Ha. Mes. Tamam. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê Alemin.